Ev taxa wista ya Qamişlo ye. Hejmareke ciwanên xwebexş bi piştgirî ji saziyeke UNê taxê ji bo şahiya sersalê dixemilînin. Bi ronahiyê û dara sersalê diyareyên zaroka her der li taxê hatiye xemlandin. Bi êvarê re ciwan xemilandin qedandin. Niştecihên Qamişloyê bi hemû pêkhateyê şahiya sersalê li dar xistin. Ev rê û resmê şahiyên sersalê ne, bi hêviya ku aştî li Sûriye bi giştî were û li Qamişlo û hemû deverên Sûriyê. Ev şahiyên me ji îro dest pê dikin hetanî roja yekê ji sala nû ve. Bi hêvî me ku sala nû sala xêrê be. Xelk ji salên şer westiyane. Bi hêviya saleke nû ya aştiyê be. Heya derengî şevê bi cil û bergên kultûrî yê hemû pêkhateyên Qamişloyê yên cihêreng, sema, dîlan li taxê gerandin. Hêjaya gotinê ye ku ev tax di dema DAIŞ'ê de li rastî çar teqînên xwekujane ve hat. Niha piştî têkbirina tariya tundiyê, ronahî, sema û dîlan vedigere taxa ku piraniya niştecihên wê xiristiyan in. Niştecihên Qamişloyê hêviya aştiyê dikin di sala nû de. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.